Û ev danîna behrê gelek tesîreke mezin li me dikir. Meşrû'ê me vêga wê li dêmê mayî. Êkî bivêt bo xwe şolekî bikit neşêt şolekî bikit ser vê behrê. Mekînekê deynit, ziraetekê biçînit şona me gelek neye dirust e li vê sedê. Û ya di jî tirka avê li serî digirit ava me kêm têt û li xwarê jî cemaetê di Iraqê ne avê diberdin bo xwarê çit. Tatîl her du ciya li me dibit. Xwedê hat nevêrê me gon bibînin ku welo nexweşe jî yanî av kêm bibe yanî ava me ya kêm bûye diyar bû medrese û em hat me gon bibînin ka hindek resman bikin û cihekî xweş û nêfa avê de. Ez li vê medreseyê jî min xwendaye. Ev cihê dayik û bav û bav bapîrê me ye. Li vêrê me xwendaye û şolê me ye. Bes ev ava kêm bidike zerera me xelkê xangê xaseten dikin. Van gul dil darûbera kemûna ye, xanig e, ev cemaetê me ye ereban e û êzidî ne û kurd in û xwedê şolê me li vêrê ye. Ege hose bid mihîşeta me nabin. Na na sekinî ew 10 roj sekinî. Xwedê.